Li Bakurê Kurdistanê mehnî veke ku pevçûnên di navbera PKK û devletê de didomin. Bi taybetî jî pişt êrişa geliyê Doskî, nijadperestên li bajarê Tirkiye herîkên kolanan û êrişê Kurdan û navendên HDP dikin. Hakpar amajepê dike ku kêşeyên wiha bi rêyên çekdarî çareser nabin. Her wiha ji ber vê yekê Hakparê bang li PKK û devletê kir û got divê ev çekan bidin bêdenkirin. Li vir dîsa jî ez ê bankên her aliyet kir, bank PKK dikin. Eger ji bo gelê Kurd têkoşîn dike, hema dest çekan berd. Ji hikûmetê re jî dibêjim, eger dixwazî demokrasî bînî, dixwazî li vê welatî şer nebe, li vê welatî aştî bibe, heqên Kurdan bide. Di raya giştî de jî bendewariyên bêdenkirina çêkan û vegerina serproseya çareseriyê gurtir dibin. Digel bangên gelek rêxistinên sivîl pevçûn hin jî didomin. Mazlûm der di wê fikrê de ye ku eger her du alî vegerin ser levkirina Dolmabahçeyê de ev kêşe çareser bibe. Şimdi bence elimizde çok önemli bir şey var, veri var. Li gorî min di destê me de delîleke pir giring heye. Ev jî li hevkirina Dolmabahçeyê ye ku ew bi awayekî zindî ji bo tevahiya dinyayê hatibû ragihandin. Eger ku her du alî dîsa vegerin ser wê lihevkirinê, eger ku li gorî pêwîstiyên wê lihevkirinê bê tevgerandin, wê hem pêvçûnên leşkerî hem jî yên civakî tavelê bên bi dawî kirin. Eger ku hûn şikestinên civakî çareser nekin, hûn nikarin tûnitî ango yekîtiya Tirkiye jî biparêzin. Düşünüyorum. Çünkü Türkiye artık Demokratik Cumhuriyet Levkirina Dolmabahçeyê di 28 Sibata 2015 da bi civînekî hevpara cigîrê Serokvezîr Yalçın Akdoğan û şandeya İmraliyê hatibû daxuyandin. Ev levkirina ji deh xalan pêk dihat û têda dihat pêşbînîkirin ku ji bo tevahiya cudayiyên li Tirkiye mafên wan bêne dayîn û ev yeka jî têkeve bin nisewgeriya qanûna bingehîn. Pevçûnên di navbera devlet û PKK da her ku diçin zêdetir dibin. Lê şirovekar dibêjin ew rewşa wiha bi awayekî demdirêj nadome. De her du alî jî îlem vegerin ser maseya hevdîtinê. Kemal Avcı, Rudaw, Enxer.